Belê beriya ku em şahiyên pîrozbahiyê yên salvegera damezrandina Partiya Karkerên Kurdistan pkk bi awayeke girseyî û giştî ji we re pêşkêş bikin, em dixwazin kêmekê jî we hinekê bi paş de bibin ango dîmeneke ku me ji bîra dîrokê ya di sala 1992 an de girtî û girêdana xelkê li Rojavayê Kurdistanê ya bi Partiya Karkerên Kurdistanê re di çi astê de ye nîşan dike. Ji xwe yek ji hema bije pêşengên sereke yên ku di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de Di wê demê de jî careke din tevî hemû zextên hikûmeta Şamê ya wê demê careke din li bin konê şehîdan bû. Di vê çarçoveyê de me got me ji bîra dîrokê ji arşîvê dîmenekê merasîma sê cangoriyên azadiyê ya li bajarê Qamişlo me derxist û di wê dîmenê de girêdanbûna xelkê Rojavayê Kurdistanê ya bi Partiya Karkerên Kurdistan re pir bi awayeke zelal û eşkere xuya dike. Ev dîmen û hest yên beriya 31 salî ne. Kerwanê şêra dîsa giha hev, qadê xwe xişat kir ku evin Kurdin evin gerilla. Dîmenên ku di merasîma sê cangoriyên azadiyê Şehîd Mistefa, Memo û Rojîn ya li bajarê Qamişlo de hatiye kêşandin. Welatî tevî zextên hikûmeta Şamê ya wê demê jî li dora konê cangoriyan kom bûne. Peyamên di merasimê de têne dayîn jî girîngiya gerîlayên azadî û têkoşîna wan nîşan dide. Eger ne ji wana ba, ne ji destpêkê wextê Mezlûm yekê Adarê di 82 di agir bi racavê xwe de Xeyrî Kemal Pîr, Neketina roja mirinê mimkin e em ji wek van kesê hanê di Swêd û Elmanya derketana. Ema di vê partî partiya wa ye em xwedî li xwîna wa derketine. Hûn hatin ser xwîna şehîdê xwe, xwîna şehîdê Kurd û Kurdistanê, şehîdê Şerq el Ewsat, şehîdê însaniyetê. Sozeke wî heye. Em tev de li pey vê soza hana bin û soz bidin ku em li pey vê soza hana bin. Em silaha wî neyêlin li erdê. Xelkê Qamişlo wê demê jî girêdana xwe ya bi şehîdên xwe re nîşan dide. Dayikên şehîd û şoreşgeran bi dengê xwe di merasîman de pêşengê dikin. Ev dîmenên 14 Sibata 1992 yan di merasima sê cangorên azadiyê de hatî kêşandin, bersiva herî zelal ya hîma şoreşa Rojavayê Kurdistanê nîşan dide.